Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji derê xwe ji we pir û pir hez dikin. Bê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira gerdûnê ye, em ji we re eşkere dikin. Ez masteyî didim we. Ji derve xwazin bigêjin Xwedê. Dema ku hûn jî derbixwazin vegihîşin Xwedê, hûn desterast bi Xwedê ve tînkirêtan. Bixwazim ku ev dinya ji bo we biberçine. Bixwazim ku hûn bibin Xwediyê hemû çineta. Xwedê ji we hemûyan razî be, em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. Temaşevan û guhdarên me yên hêja, hûn bi xêr hatin bernameya bi navê bi Dr. Ebdilcebar Boran re sobetên vemazanî. Di vê roja dawiya Remezanê de em carekê din hem bi wê re û hem jî poxocê me yê muhterem Birêz Dr. Ebdulcebar Boran re li hev civiyan. Xocê me yê muhterem, hûn bi xêr hatin, ser çawan hatin. Em bêdawî hem û şikûr ji Xwedê re dikin ku em carekê din bextewariya mezin a bi we re bûnê dijîn. Em ji we pir û pir hez dikin. Me xêr dît Xwedê ji we razî be, em jî ji dilê xwe ji we hemûyan pir û pir hez dikin. û em ji bo ku di sobeta Remezanê de îsa bi her re ne ji rebêya xwe re bêdawî hend û şikûr dikin înşellah. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be, xocê me yê muhterem. Xocê me yê muhterem, mijara me ya îro girîngiya xweşdîtneya di aştiya civakî de ye. Heke hûn münasib bibînin, em bi pirsa xwe ya yekem dest pê dikin. Sedema ku xweşdîtina Îslamê di asta gerdûnî de tê qebûlkirin çi ye? Dînê Îslamê dînê yekane yê ezelî û ebedî ye. Dînê yekane yê gerdûnê ye. O İslam li ser bingeha hezkirin û xweşdîtinê ye. Xweşdîtin di bingeha Îslamê de heye. Dema em bi baldarî li vê xweşdîtinê dinêrin. Kesên ku Îslamê dijîn bi xweşdîtin di her kesî dinêrin. Tu carî di tu aliyekî de desthilatiya zorlêkirina tu kesî di xwe dernabîne. Musîlên ku heke wanê fermanê heye jî tenê di nav sînorên xweşdîtinê de karin fermaneke wiha bidin. Di sedsala bîst û yekan de di pişt serdestiya tesewufê ya li cîhanê ku ew bi cîhanîna Îslamê di jiyanê de ye. Ev hezkirin û xweşdîtin heye. Xweşdîtina Îslamê Xwedê Teala emirê xwe dide. Dibe mirovên xweşdîtinê û evînê neyên nifret û kîna li derdora xwe. Bibin xwediyê hemû faşîkbûniyên ku mirovan nêzîkî hev dikin. Ji ber vê yekê Resûlê Xwedê di hedîsa xwe de dibêje: Rehmê li yên li ser rûyê erdê bikin da ku yên li asîmananin rehmê li we bikin. Ji yên li ser rûyê erdê hez bikin da ku yên li asîmananin em ji we hez bikin. Ji ber vê yekê em çi dibînin? Ji meflûkatên li ser rûyê erdê hez bikin ku yên li asîmananin ji we hez bikin. Rehmê li yên li ser rûyê erdê bikin ku yên li asîmananin jî rehmê li we bikin. Xwedê Teala bi eşkereyî nîşanî tu xalên bingehîn dide. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be. Em karin li hemberî mirovên ku wekî me nafikirin, çawa bi xweşdîtin bin. Em karin di hemberî mirovên ku wekî me nafikirin çawa bi xweşdîtin din. Di Qur'ana Kerîm de bi eşkereyî qalibên tevgerê yên ku Xwedê Teala emir kirine hene. Qisas efû û li hemberî xerabiyê bi tencî bersîv dayîn. Dema em bi çavekên şeytan dinêrin cuda ye, dema em bi çavekên Xwedê dinêrin cuda ye. Di kîjan bûyerê de bide bila bide şeytan naxwaze tu şaşiyên me nîşanî me bide. Şeytan bi hemû qeweta xwe hewl dide ku bi me bide qebûlkirin ku nefsa me paqij e, lê şaşî her tim li aliyê din e. Heta tevîgerên kesên din ên ku nevheletin jî hewl dide wekî felet nîşanî me bide. Heke di tevgerên li hemberî me de şaşî hebin bê yekê tune bihesibînin û xwe deynin cihê wî û wiha bifikirin. Li şûna ku em li şaşiya wî bigerin. Em destê bikin lêkolîn bikin ka tevgera wî ya hişk a li hemberî me ji kîjan şaşiya me çêbûye. Heke ji her du aliyan yekçê bi xweşdîtin tev bigere tepez wê meseleyê çareser bike. Balaha bidinê kesên ku gerek bîn ku hatin ne mirovên di terdora me ne. Yî ku gerek bê ku hatin emin nefsa me ye.
Hazreti Mevlano de beşartına qesurên kesan de wekî şevê be. Di hêrs û aciziyê de mîna miriyan be. Di tewazuyê de wekî axê be. Di flaştîtinê de wekî berê be. Mevlano dibêje yan wekî ku tu heyî xuya bike, an jî wekî ku tu xuya dikî be. Îjar em çi dibînin? Veşartina qisûran bi îzna Xwedê wezîfeya me hemûyan e. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be. Berî 400 salan sahabeyan çawa karîbûn hevdû bi xweşdîtin bibînin. Berî 400 salan sahabeyan çawa karîbûn hevdû bi xweşdîtin dibînin. Xwedê tihana. Di Sûreya Alî İmran ayetê 119 de hûn mûmîn wiha ne hûn jiyên ku ji we hez nakin hez dikin çimkî hûn bi temamiya pertûkê îman tînin. Tu li aliyê din jî di Sûreya Alî İmran ayeta 103 de hûn dijmin bûn. Xwedê dilên we di hezkirinê de kir yek. Bi nîmetê wî hûn bûn xwe û birayên hew. Xwedê Teala dibêje ey sahabe hûn wiha mirovin ku ew kîneyê li hemberî we digirin, hevalê we li ber çavên we dikujin, îşkenceyê li wan dikin. Bi mehan we di bin dorpêçê de dihêlin û we berçî dihêlin lê tevî vê yekê hûn dîsa jî ji wan re muhebetê di dilê xwe de xwedî dikin. Elf gotin çi îfade dike? El gotin di asta herî bilind de haştîtinê îfade dike. Cudahaya sahabeyan ji mirovên wê demê li wir e. Wan hemûyan îradeya hebî îradeya Xwedê vegirîdan û ji xwe tiştek lê zêde nekirine. Elemîne ku hevdû bi haştîtin bibînin her roj ji bo kesên din jiyane. Li rastî sahabe çawa gihîştine vê noxteyê? Bi jîna heft kolav û 4 teslîmiyetê. Vayê wan hemûyan li gorî Sûreya Zûmer ayeta 17 westine bigihîşin Xwedê. Wan hemûyan bi 12 îsanan tabî pêxemberê me bûn ku ew sizdalê hemû pêxemberan û murşîdê herî mezin bû. Wan hemûyan teskiyane saxotêk anîne û rûyên xwe gihandine Xwedê. Wan hemûyan bi elmîn û rûyê pirtûkê bedena xwe ya fîzîkî teslîmî Xwedê kirine. Wan hemûyan bi gihîştina zikra daîmî nefsên xwe teslîmî Xwedê kirine. Dihîştinê Yûşadê dinên wan çade qedeme hatiye heminandin. Ew di dawiyê de îradeyên xwe jî teslîmî Xwedê kirine û ji aliyê Xwedê ve ji bo îrşadê hatine memûr û mezûm. Xwedê jî we razî be. Xwedê ji we jî razî be xwecemeyî muxterem. Me li ser mijara xwe de pişt gelê xwe kirin, heke hûn münasib bibînin, em dixwazin vê vîdyoyê parve bikin. Di bingêha Îslamê de xweşdîtin heye. û gava em li Qur'ana Kerîm dinêrin. Sedema bingehîn a ku mirovan ber bi xweşdîtinê ve dibe, xwestinan gihîştina Xwedê ye. Gava em dibêjin, xwestina gihîştina Xwedê, hûn çi fêm dikin, hûn karin çi ji me re bêjin. Di rêya Xwedê de çûn, bi îman û Qur'anê jîn û ji bo Xwedê hezkirina her tiştî ye. Gava ki dibêjin gihîştina Xwedê, tu çi fêm dikî? Gava mirov dibêje gihîştina Xwedê, dîsa rêya Xwedê tevîya min tiştekî din tune. Ez zikrê Xwedê dikim, bi wî zikrê digîjim wî. Îjar gava em jiyana dinyayê dijîn, em karin bigihîjin Xwedê, em bikirina çi karin bigihîjin? Ji bo gihîştina Xwedê, berî her tiştî gerek mirov li gorî qanûnên Xwedê tev bigere. Em ê nimêja xwe bikin, di rêya Xwedê de em ê ji heramê dûr bisekinin, ew em ê bi îman û Qur'anê bijîn. Gerek em xerabiya tu kesî nexwazin, fikrên min nebin. Destnimêj, îbadet, alîkarî. Em ê zekatê bitin Xwedê qencî bikin, em mêj bikin, em herin hecê. Hemû dostên Xwedê Teala, hemû ewliya, wan hemûyan dema dijiya ji di xwestinê bigihîjin Xwedê. Daxwazên we yên wiha hene, ma hûn dixwazin bigihîjin Xwedê. Sêlematenê ya hatina me ya vê dinyayê, çûna di rê û şopara vê min de ye, dünyaya derewîn lîstokê. Heye, erê heye. Em vê duaya bi qîmet bi hev re bikin, ma hûn dixwazin Belê ey Xwedayê min ê mezin, ez ji te pir hez dikim, ez jî wekî hemû dostên te. Di jiyanê de dixwazim bigihîjim te, min jî bixwena bost û ewliyayên xwe. Yê zimanê min daxê dinê min, Xwedayê min. Amîn. duayê çawa ye? Tu çi lîstikî? Ez pir bextewar bûm canê min, Xwedê ji we hemûyan razî be. Mêvanekî me di hevpêvîna me de got, ji bo gihîştina Xwedê, pêşî gerek mirov li gorî kaydeyên Xwedê tev bigere. Ji bo ku em bigihîşin Xwedê, qanûna yekem a Xwedê çi ye? Kanûna yekem a Xwedê ji bo gihîştina wê, ji din xwestina gihîştina Xwedê ye. Xwedê Teala di Sûreya Şûra ayeta 13 de fedêyan dixwaze dinefîne û ji wan kesên ku hatine nekandin kî bixwaze bigehîje wê,
خواده روی وی دیگینه خوا یعنی ده هر دوره ده ین کو خواده او نکاندن هنه ین هاتن نکاندن هنه ین کو هاتن نفاندن جسدی دهان کمترد اف تسین کو ناین نکاندن اون کو بقوی نحوازن بگیجن خواده و دبن اصلا کو کسین دن جی و داخوازی بکن جی مروین هاتن نکاندن جسد نوت زیده ترن تری کو او جی هاتن نکاندن ارانی وان بری حاددن شیطان مرو در روز قیامت در خدا تعالی در سوره انعام آیت 128 ده باندی دینند که او هجمار فبه مروان زیده کرد. یعنی شیطان مروی لسر شیطان جنان هاتن زیده کرن. اینجار در هر دمی در شیطان مروی هنه. او در سوره انعام آیت 112 ده. ما شیطان مروو جنس نبی و پیغمبرین و دیره کرن دجمن. او امانیه جمروان را وحید کن. لیوان کسی نکندی جپرین وان ین کدلیم رون به آخرت باور نکن. بری خود دیدن وان شیطان مروو جن. انام 112 113 نجه همو پیغمبر را شیطان مروو جن کرن دزمن. ال جمروان را وحید کن. هکه خودی بخواستا بی گمانوان نکاروان تشتند کرانو. تا انام 113 دو. ین کو با آخرت باور نکن. کی نین با آخرت باور دکن. کی نین باور نکن. ین کو با آخرت باور نکن. اون کو نخوازن بگیجن خودی. جبو کو دلین وان کسین کو نخوازن بگیجن خودی میلا وان شیطان مروو جنان بکه. لیا جبو کو دلین کسین باوری با آخرت آنینا میلا دوستن خودی بکه. ده هر دمیده آرمان جهنه وزی تهنه. قانونا یکم آب گیشتنا خودی آرمان جا یکم خواستنا گیشتنا خودیه. سلمان بنگین او قرآن کریم خواستنا گیشتنا خودیه. هر تشت ده سروی یکیتی علا کرن. تانی وظیفه که مهیه و جی خواستنا گیشتنا خودیه. هکه هم تانی بوازم بگیجن خودی یا مایی خودی بخواه وی بکه. مروبین کود بخوازن بگیجن خودی جعالی خودی و خودی روح وان دیگهی نخواه. اندو بیجن خواهی وی روی وان بگینه خواه. وای حدیث شریف کی جبو بیشتنا خواهی محبت حیث بکه خواهی جبو دهاندن روی آبر بخواه و محبت حیث بکه کی گیشتنا خواهی نخوازه خواهی جی گهاندن روی آبر بخواه نخوازه. ده سوریه انکبوت آلتا پنجم ده خواهی تعالی بی مجارتی نزمان. ده سوریه کیف آیت 110 ده خدای تعالی بانگی پیغمبری مدکه. از جمینا و مرولکم. خدای وحی مندکه. الهی و الهی کی تنیه. تی کو بخوازی بگی جرابی فا. بلا او عملی صالح بکه. ایجا کسی کو جدل بخوازه بگه جه خدای بلا دست به ذکر بکه. یعنی بلا ده تابعی مرشد و دست به ذکر بکه. فنه جوه راضی به خودی جوشی رازی به خوجمینی مخترم. اف پیوینه که میادن آل سر مجاره مهیه. هکه هون مناسب بینن. ام دخوازم به ویدیوی جی پای بکن. پشتی کو همو صحابه تابعیه پیغمبر افندی ما سلاوین خودی لیبن بون. لشونا نفرتی هسکرنی لشونا شریجی آشتیه علمین. جلو ایرو تابعیبونا لبر میشتکی کوه دوی مجاری ده ری نشانی مبده. جبو چی ifade دکه؟ هکه ام هرن سر شوپا پیغمبری ما بلا کی خرابیه دیگه بلا بگه. هدن با تنجی برسه داین هیه و از گرینگی کی مسند دم بیگه. براستی جد بیجم کو خرابیه کو کریه جویرا دمینه و از شیرتا وی یکی لوی دکم کو همبری خرابیه وی با تنجی برسه بده. از وانا تفکرم هگر بکه بنهیویه شاشیاویه از هاتم نالی قنجیمه. جبو کو مروف کاربه بمینوان ev mirovên pir mezin û hembind in. Xwezê em bikarîbûna derêya wan de biçûna çîbextewariyê ji bo me. Tu karî bistînî mirov kare şîretan guhtar bike lê li gorî min girêdayî bûna zêde û ji sînor terketîne tiştekî xweş e. Veli fêda ku em îlim ji murşîd bistînin çi ye? Em mirovin di encamê de gelek tiştên ku em nizanin hene. Girtina zanînê ji murşîdekî hem zanîna me hem jî îmana me xwetir dike. Ma dostên heqîqîn xwedên murşîdên wekî me Lana û Yunus nûne. Em tên ser hecî bara me velî çî wî dibe ku cida be. Gelo di vê jiyana dinyayê de dema ku em niha dijîn jî ma dostên xwedê yên delal hene. Bêguman hene ma dibe ku tu nebin. Lê keçika min in ew yek niha pir zemet e mirovên niyet qenc pir zehmetên dît. Hene bêguman hene. Em çawa karin dostê heqîqî xwedê û murşîdê xwe çawa bibînin? Ji bo vê yekê em karin çi bikin? Keça min gerek tu şêrêya Xwedê veneqetî. Bi hevpeyvîna me de
mêvanekî me li ser murşîd de got, bikarî bûx bidî şîretan, lê ne tiştekî xweş e ku tu pir zêde pêve bêyî girêdan. Ma pîvaneke girêdayîbûna murşîd heye? Murşîd kesekî wisa ye ku Xwedê temsîl dike. İtaata li murşîd îtaata ji Xwedê ye. Di Sûreya Alî İmran ayeta 31 de Xwedî Teala eger hûn ji Xwedê hez bikin, tabînin dibin tabî min bidin ku Xwedê jî ji we hez dike. Îjar ma kî naxwaze ku ji aliyê Xwedê de bêhezkirin? Her kes dixwaze bêhezkirin. Kesê ku dixwaze ji aliyê Xwedê ve bêhezkirin, ew kes e ku ji murşîdê xwe hez dike û îtaatî wî dike. Di nîsa heştê an de Xwedê ferman dike ku îtaatiya Resûl îtaatiya Xwedê ye. Xwedê her kesî dawetî welatê teslîmê dike. Yûnus 25 Xwedê dawetî welatê teslîmiyetê dike ku ew biha zate wî ye. Kîvanên teslîmiyetê berî her tiştî teslîmbûna murşîd dixwaze. Berî Zûmer 5 û 4 paşê teslîmbûna Resûl dixwaze. Paşê teslîmbûna Xwedê dixwaze. Di tesewûfê de ji wê re fenafîşek fenafîle sol û benafîla tê gotin. Paşê teslîmbûna Xwedê dixwaze. Dema em dibêjin teslîmiyet, gerek teslîmiyeteke wekî teslîmbûna miriyekî li ber destê mirîşoyê wî hebe. Pêxember Efendî me silavên Xwedê lêbin, ji sahabeyên re çi dibêje? Ez ji we tu meyaş naxwazim. Neaşê min ayîdî Xwedê ye. Lê ez ji we hemûyan dixwazim ku hûn rêyekî ber bi Xwedê ve bigirin. Hemû sahabeyan bi vê dawetî rêya ber di Xwedê de kestine. Dîhîştine Xwedê. Tişta ku Xwedê ji hemû mirovan dixwaze, ev yekîtiya dilan e. Xwedê û em sêkin. Murşîd, murîd û Xwedê. Murîd ew e ku Xwedî murad dike, murşîd ew e ku rêya Xwedî nîşan dide. Xwedî jî Xwedî me hemûyan e û yî ku alîkariyê dike. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be, hocê minî muhterem. Pirseke bi vîyoya ku temaşevanekî me ji me re şandiye heye, heke hûn münasîb bibînin, em bi hev re temaşe bikin. Paşê em bersivawê ji we dixwazin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hocê min ê delal, ez jî we pir û pir hez dikim. Bi hesret û hurmet ez destên we yên bi gulbên maçî dikim. Heke destûr hebe, înşallah pirseke min ji we re heye. Li şûna hêfildanê, neqandina efûkirinê birînên civakî çawa baş dike? Ez ji we pir û pir ji dilê xwe hez dikim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevana me dibêje, li şûna hêfildanê neqandina efûkirinê birînên civakî çawa baş dike? Hûn di vê mijayê de çi ferman dikin? Bi rastî gava em li Qur'ana Kerîm de nêrin, sêv talibên tezgerî hene. Yek ce qisas, ya din efû û ya sêyemîn jî li hemberî xerabî bi qenciyê bersivdayî ne. Qisas karî Xwedî Teala nayê. Xwedî Teala di ayetê de wiha dirêje. Diraçin on de wezîfeya we teblîğe hesabkarî min e. Îjar kî çi bike? Xwedî Teala bi melekên wezîfedar di deftera emelan de tomar dike û vê yekî pêk dîne. Lê wezîfeya ku dikeve ser me efûkirîne. Heke em bixwazin civakê di nov aştî û aramiyê de ava bikin, gerek em efû bikin. Waye efûkirin zekata aşîtiyê ye. Heke em bixwazin jiyanekê di nav aştiyê de bijîm, gerek em bêguman zekata wê bidin. Esû bi vayê murşîd murîdê xwe îmtîhan dike û dibêje îro tu ketî tesewûfê, niha li jê sê kes hene ku Qur'anê dixwînin. Tu yê silêhekî li paştûyê her yekî ji wan bafê û tiştên ku tu bêjî, tu yê ji min re bêjî. Murîd jî wiha dike. Gava silêhê li paştûyê kesê di odeya yekem de yê dixe û jê radibe silêhekê lê dife. Yanî heyfa xwe distîne, qisasê pêk tîne. Lê gava silêhê li paştûyê kesê di odeya duyem de dixe ew efû dike. Kesê di odeya sêyem de jî li hemberî xerabiyê bi qenciyê bersiv dide. Vaye sê alibên tevgerên mirov in. Qisas, efû û li hemberî xerabiyê bi qenciyê bersiv dayîn. Ya ku li me dikeve. Esûkirine. Mamoste di micarekê de xwendekarê xwe îmtihan dike. O dibêje. Sibe her yek ji we bi toreyekî petatan bi torên vana werin mir.
Di nav rojê de kî hebe ku we lê ev nekiriye. Navên wan li ser petatekê binivîsînin û bavêjin wê tûrê vala. Roj û hefte derbas dibin, helbet hejmara mirovên ku ev nakin zêde dibe. Otur tije dibe. Helbet gava dimînin petat ber bi xerabûnê jî derin. Ew bîne firab derbisa. Hem barî wan giran dibe, hem jî bîneke xerab li derdorê belav dikin. Wê demê wextê wê hatiye ku mamoste vê yekê ji xwendekarên xwe re bibêje, dibêje, kurê min ev kirin tenciyeke ku mirov ji xwe re dike. Heke we karibûya ev bikirane hûn nedîman dibin wê barî giran de. Heke we karibûya ev bikirane û ji wê bîna xerab aciz nedibû. Ji ber vê yekê her tim mifteya aştiya civakî, teqez ev ye. Ev zekata aştiyê ye. Xwedê Teala ferman kiriye ku hemû mirovan ji hev hez bikin. Ji ber vê yekê gerek em ji hev hez bikin. Gerek em ji hev nifret nekin. Hez bikin û bidin hezkirin. Nifret nekin û nifretî nedin kirin. Divê em li emberî şaştiyan her tim mezinahiya ev nîşan bidin. Çi neye ku karin ev bikin. Yên ku karin bigîjin aştiyê, ew kîne, ewin ku Xwedê hezkirinê di dilên wan da cih kiriye. Heke em hemû jîna ji bo yên din bikin usûl, di nav gerîdana hezkirinê de wê demê em ê bêguman bigîjin vê armancê. Di serdema Pîxember Efendiyê me silavên Xwedê lêbin di nav sehabeyan de. Bi wê dostanî û hezkirina bêhanpa herdû hez kirine û herdû hembêz kirine. Ji ber vê sedemê em dibêjin, hez bikin û bidin hezkirin, nefret nekin û nefretê nedin kirin. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be. Li ser mijara me hevpeyvînek me ya zikakê ya din jî heye, heke hûn munasib bibînin, em dixwazin vê vîdyoyê jî biweşînin. Xwedê Teala ferman kiriye ku ji bo tişûna nefret, kîn û întiqama di navbera mirovan de xweşdîtin û hezkirin pêk were. Ferman kiriye ku em di zikirê nefsa xwe islah bikin. Li gorî we giringiya zikirkirinê çi ye? Giringiya zikirkirinê ew e ku mirov her gav nêzîkî Xwedê be. Yanî bi bîranîna Xwedê her gav jîna bêyî ji bîr kirina hêbûn û yektiya wî ye. Ez tesbîhatê dikim, tiştekî din nakim. Mirov xwe bi aram û bextewar hîs dike denê mirov rêhet dibe. Gêştina Xwedê zikrê Xwedê kirin, nêzîkbûna wî ye. Li gorî we di têkiliyên kesê zikirkev û derdora wî de çi bû herdin çêdibin. Ew diriya Xwedê de ye û zarek û Xwedê li ser her tiştê qadîr e, yê ku her tişt afrandiye û pêzanê ye û dibêje her tişt ev dinya dêre we. Rabê me dibêje, yanî ferman dike ku navê Xwedê vekî Allah, Allah û Allah û Allah înin ziman. Rava hûn navê Xwedê dibêjin, Allah, Allah û Allah, hûn çi hîs dikin? Ez nikir dikim, dilê min huzur dibîne. Ew ê bibûyen cihekî gerekî rehet û bihêzin, hekesê wê bibûyan birayê hev. Di têkiliyên wî yên bi kesên din re çi diguhere? Tim ê zêdetir bû hilmet bin. Gava em Xwedê bi bîr dînin, helbet em qenciyê difikirin. Gelo mirovê ku zikir dikî, dikîje halekî wisa ku şaşiyên kesên din, ev bike û bibe Xwedî xweş dîtin. Helbet Rabê min êfî dike bi hera wayê çi dibêje. Dibêje tu çi bijî, dîsa were. Deriyê tobayê pir vekiriye. Xwedayê min deriyê tobayê ji bo her kesî vekiriye, yanî çûyîna wî derî nesîb bike. Cana tiştên ku nayên ev kirin çêdibin, cana jî çênabin, ez bibêjim ku ev bi wî ve girêdayî ye. Xocê me yê muxterem, li ser hevpeyvîna me de mêvanekî me got. Rebê min ê ev kar dibêje, çi dibî bibe, dîsa were. Deriyê tobeyê pir vekiriye. Mirov çawa di deriyê tobeyê re derbas dibe? Ji bo ku mirov karibe di deriyê tobeyê derbas bibe li gorî Enfal 24 bêguman. Gerek îçabetî daweta Xwedê û Resûlê wî bike. Li gorî Rûm 31 dibe xwedî texwa û li gorî Enfal 29 jî di daxwazekî gunehên wî tên pêçandin. Bi 12 heft îsanan ew kes digihêje murşidê xwe û poşmanî destpêka tobayê ye. Henî kesên poşman dibe tobe dike. Çi qas bineyên mezin bike jî. Dava em kes bixwaze bigihîje Xwedê, Xwedê Teala hemû dereceyên ku wî winda kirine dipêçe. Enfal 29. Ev dibin garantiya halîta ana de tesê ki bixwaze bigihêje Xwedê, bêguman ji vê garantiyê feydeyê digire. Di Kur'anê de sê cure tobe hene. Kengî gihîştina mirovekî ya murşîdekî kotmijar be, tobeya ku wê rojê tê kirin ji hev sê tobeyan ya herî giring e. Mirov şaşiyan dikin lê herî fêrdar ewin ku tobe dikin. Kesî ku ji dê ji gunehên xwe tobe bike, mîna ku qet guneh nekiribe ye.
اری کسی کو جگونه این خواب در صافی توبه بکه مینا کسی کو پت ولت نگریه خودی تعالی ویدگیرین آرمانجاوی انشالله خودی جوه راضی به خودی جوه جی راضی به دیسا پرسکه مه هیه کو تماشوانه که مش مرشاندیه هکه هون مناسب ببینن ام به هفرت تماشه بکن. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خوجی مایه محترم به حرمت و حسرت از دستین مویم پیروز بیداوی ماچی. از جدل خوش جوه پروپر حزبکم انشالله. خوجمی محترم یک دستور و هب از خودم پرسکی بکم. گاوا کو پیغمبری ما سلام خودی لیبن کسین کو زل کرمشی اپو بربر. ام چما د شریکی ترافیک ده آن د دوراسا د کانکی ده بندجمنی هب ماهون کارن اشکره بکن. دیسا دستین وین پیروز بیداوی ماچی دکم هز جدل جوه پروپر حزبکم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. جر ام پرسا تماشوان خود دوباره بکن. گاوا کو پیغمبری ما سلاوین خودی لیبن کسین کو زل کرنشی افو کربن. ام چما د شریکی ترافیک ده آن د دوراسا د کانکی ده بندجمنی هب اری براستی پیغمبر افندی ما سلاوین فادی لیبن دیبن تصرف خالد ابو لیم هودن به دو دجمنا را رو برونه نفس و شیطان حس کرن فرمان بنگهین و خودی تعالی لفرت جیت سر قدخیان دتی رسول خودی لبیجه اجا هف نفرت نکن از سودی هف نکن بشت آخوا ندن هف ای افدین وادی ببن براین هف شیطان ده حبت کل نابر همو مروفان ده نفرت سور بکن کسی کو به تابع کین و نفتا خویا لهمبری کسی دن و خرابی کردن لمروان بکه آلمانجن او کس دبن فرمان و شیطان ده خودی تعالی حقیق کردن و این فرابی دایوی کسی کو خرابی لی آتیه کرد لی او نخوازه ام بوی بکال بینن خودی دخوازه کو امتن جیندن حزدکن ده حدیث شریف تتی گوتن نخاشی اجواکن بلیا و گیشتیا و حسودی و کین چین خودی کرن تشتی کو جکو که و دفرتینه از بفاده سنتقیم کو حتا اون ایمان نکن و نکارن بکبن جنتی حدا اون جهب هز نکن جیون نابن فادی ایمان وی دمی هکم براستی ناهازن به هفر شر بکن بش تاها بدن هف و ببن دجمنی هف ریا وی جهاستنا گیشتنا خواده و جه تسکیه و نفسی در باست به خواستن و گهشتن این مرج شیطان خلاص دکه چمکی ام دکوین بن گارانتیا خودی. به تسکیه نفسی را جیت نیم به نوران تجید به و کادا باندورا شیطان کیم دبه. خودی جوه رازی به. خودی جوه راضی به خوجمه محترم. خوجه منین دلال ام گهشتن داویا برنامه کدبن. جبو بان آگاهی قیمتدار این قوتانه ام پرس فاسیا ودکن. او دوی برنامه داویا مها رمضان ده ام گوتنین داوی دیسا جوه دهیلن. اند داوی هم دو شکرجی فادیره دکن. دافازا کلی صحبت کتن او رمضان ده ام ده هفرابن. اخ ما فسد صلوات و همو خوشکبون نخادلی سر و همویان بن. ام جدلی خود پر جوه هز دکن. الفاتحة مع الصلوات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تماشاوان و گفتارین مین هیشا. ما به محکی سر و اکرانی را ام بون میبانین مالین رو دلین را. حتی که ام ده برنامه نو ده دیسا حب ببینن اسلامتی و خوشی بمینن. خودی جوه همویان رازی به. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جدلی خواه جوا پر هز دکن. بیب خواستنا که بلکی حتی ایلو کسی جوا را نگوتیه که سرا گردونیه ام جوا را اشکره دکن. از مستهی ددم ور. جدل بخوازن بگیشن فادی. تما که اون جدل بخوازن بگیشن فادی اون دست راست بخوادی و تین کریتان. بخوازم که دنیا جبو ببرچنه. بخوازم که اون ببن فادی همو چنه تا. فادی جوا همو رازی به ام جدل یخواه جوا درو پرست دکن.